نقیبê Sindîkeya Rojnamevanên Kurdistana Sûriye Omer Koçerî gotarek di Rojnameya Kurdistan de dibin navnîşana hejmara 600 ji Rojnameya Kurdistan û piştgirdana Rojnameya Pelek belav kir. Di destpêka gotara xwe de Omer Koçerî behsa rewşa rojnameyan bi şêweyekî giştî kir û got ku rola rojnameyan ji destpêkê de û tanha li ser hikûmet û dewletan heye. û rojname di lêkolînekî de dikare hikûmetan rûxîne û hikûmeteka din di cihê wê de biceh bike. û rojnameyên pelek rola wê ya herî giring bû di cîhanê de lê piştî derbasbûna alavên elektrînî û belavbûna rojnameyên elektrînî rola rojnameyên pelek kêm bû. Ji ber ku rojnameyên elektrînî gelek bileztir e digihiştina nûçeyan de. Endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Omer Koçerî balkişand ser rojnameyên Kurdî li Kurdistana Sûriye û got ku milletê Kurdî li Kurdistana Sûriye çavên wan bi dîtina rojnameyên Kurdî yên pelek ronî nebûn. Ji ber siyaset û rêveberiya ewlehiya rejîma Beasya Şofînî û hewldana rejîmê bi desteserkirina hemû mîdyayên ragihandinê û bikaranîna wan ji ber jewendiyên xwe re. Her wiha tevî ku tevgera Kurdî ya siyasî tû mîdyayên wê nebûn ku tê de programên xwe bidin xuyakirin ji bilî ragihandina pelek lê tanha rojnameya pelek tu guhdan pê nehatiye kirin tevî ku rejîma Esed ji 8 salan ve tê têk birin. Koçerî her wiha got ku ew wekû Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye partiya yekemin di berdewambûna belavkirina rojnameya xwe de ji destpêka sala 2012 ta weke îro û tevî astengiyên ku tê re derbas dibin ew kêfxweşin di berdewamiya belavkirina rojnameya xwe de ya bi navê Kurdistan bi her du beşên xwe yên Kurdî û Erebî. Omer Koçerî balkişand ser hejmara herî dawî ji rojnameya Kurdistan û got ku hejmara 600 cihê kêfxweşiya wan e û ew hêvî dikin ku rojnameya Kurdistan dingê miletê Kurd li Sûriyê û êş û azarê wan bi giştî bi daxuya kirin. Niqîbê Sindîkeya Rojnamevanên Kurdistana Sûriye hêviya xwe di dawiya gotara xwe de daxuya kirin û got ku ew bihêvîne rojnameya Kurdistan bibe rojnameyek rojane û di çapkirinên bihêz de li Kurdistana Sûriye were çapkirin ji ber ku desthilatdariya xwe ser li Kurdistana Sûriye çapkirina rojnameya Kurdistan ji 3 salan ve li bajarê Qamişlo qedexe kiriye. Lê Kurdistan yê her û her berdewam be di belavkirina hejmarên xwe de bi piştgiriya alîgir û cemawerên wê.